Bi navê Xwedê mezin û dilovan xwişk û birêt rêzdar aştî û silavêt Xwedê li ser hingo hemiyan bin. Li ser babetê vayrusa korona li Çînê ku berbilav bî, Xwedê Teala harîkariyan bêt, Xwedê Teala mirovayetiyê li van derdên kuşinde biparêzîtin û Xwedê Teala balaya van diktator û van serok û serkirdêt zalim û sitemkar jiyanê û cîhanê veketin. Xwişk û birayan ku li vê babetê henê tirseke mezin li dev xelkê peyda kiriye, ya rast vêtin mirov xwedanê xwe vê îmanê bîtin ku çi tiştek di vê jiyanê de bêy Xwedê Teala, bêy Xwedayê hemî cîhanan, bêy Xwedayê vî gerdûnî û hemî bûneweran, çêkiriye hemî bûneweran, tiştek rî nadet. Pelik bi darê lê venabît eger Xwedê Teala izna wê pelkê nedetin. Berhindê eger ev xelkê hemî kom vebîtin û bihêtin ziyanê bigihînte te eger Xwedê Teala nemvîsî bîtin neşên ziyanê bigihîne te. Û eger ev eger Xwedê Teala tiştek bo te nivîsî bîtin ev cîhanê hemî bihêtin rêgiriyê li wî tiştî biketin dê îlla bo te hête nivîsîn û ser te cêbecê bîtin. Berhindê mirov ku Xwedanê bijîn ku mirov bisilman e û mirov Xwedan îman e mirov nabîtin Hind bi tirsîtin il babetê tenê, belê mirov pitir pişta xwe bi Xwedê germ biketin. Di vê jiyanê de ya giring e, mirov wan kar û kiryara encam bidet yê di qencî û mifa tê de, yên ku îbadetê Xwedê Teala bîtin, yên ku razîbûna Xwedê Teala tê de hebîtin. Û mirov xwe li wan kar û kiryarê bijîn yê di bêexlaqiyê bin yan her kar û kiryareka xirab bîtin, guneh bîtin, ku Xwedê Teala pê xweş nebîtin û zerer û ziyan bo mirovê û bo mirovayetê tê de hebîtin mirov xwe lê bidete paş. Ev vê çendê mirov wextê dimirî tîş. Em hemî dê mirîn. Em hemî çêkiriyên Xwedê Tealayê ne, bendeyên Xwedê Tealayê ne. Dê em hemî mirîn. Dûra hemiya dihêtin. Ber hindê wextê em mirîn em dizanîn ka dê kê veçîn. Dê cara ku diçîne ber destê Xwedê Teala heq û hesab dê digel me yê nekirin. Vê ca her kesekî emelekî salih, emelekî baş di vê vê dinyayê de bi xwe kir bîtin ew kes dê serfiraz bît. Dê bo çi ew kes tirsîtin? Ber hindê evê ku nezanî piştî mirinê dê kêve çi, çarenivîsê wî dê çi bîtin û xudanê xwe, kiryar û gunehê mezin bîtin û tobe nekir bît ew kes dê tirsît. Ew kes di gelek tirs kevîte dilê wî de ku çarenivîsê wî ne diyar e. Xwedê Teala berê me hemî û dete hîdayetê. Xwedê Teala dubare dua li Xwedê Teala dikin ku mirovayetiyê li van derdê dikuştin de parêzîtin. Xwedê Teala îmana me hemiyan selamet ket û berê me hemiya bidete rêk û rêbaza xwe û suneta Pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin.